Normalkirina peywendiyan di navbera Şam û Enqerê heger çû serî, dê pêşeroja opzisyona çekdar yên jêr navê Artêşa Niştîmanî li Bakur Rojhilatê Sûriyê ku piştîvaniya xwe ji Tirkiyê werdigirin çi be? Efserê Sûrî Ehmed Rehal dibêje, Heger ev proje çû serî, dê hêzeke bi navê Artêşa Niştîmanî namîne û dê hêzeke elternatîv ku jêr sîwana rejîmê û Tirkiyê de be, çêbibe. Heger lihevkirin çû serî li gorî plana Rûsî Tirkî bi hemahengî li gel rejîma Esed wê hebûna komên opozisyona Sûriyê nemîne. Bi gotinek din wê hêzek wek ya Lîwaya Heştem li başûrê Sûriyê were avakirin ku ew tenê bi xwedî çek û cebilxane be. Derveyî wê hemû grûpên çekdar namînin. Li aliyekî din, pisporên rewşa leşkerî li Sûriyê bawer dikin ku Heyet Tehrîr Şam ku weke beşa rêxistina Qaîde li Sûriyê ye, her wiha DAIŞ'ê dê sûdê ji proja Rûsî-Tirkî rejîmê werbigirin. Nexasim ku piraniya grûpên çekdar yên opzisyona Sûrî di milê îdeolojîk de nêzîkî Qaîde û DAIŞ in. Efserê Sûrî Ehmed Rehal bawer dike ku hin grûpên çekdar li gel Heyet Tehrîr Şam kar dikin û di bûyerên Efrînê de ev yek baş diyar bû. Heger mebest terora Colanî û Qaîde be, erê hin grûp li gel Colanî kar dikin, weke Emşat, Hemzat, ku di êrîşa Efrînê ya vê dawiyê de li gel Colanî bûn. Li aliyekî din Kurdên Sûriyê bawer dikin ku DAIŞ'ê wê sûda herî mezin ji vê nêzîkbûna Tirkiyê rejîmê bigire. Nexasim grûpên ku wê wêr nêzîkbûnê red bikin dê berê xwe bidin tevlîbûna nava DAIŞ'ê. Rojnamevan Hejar Es-Seyîd bawer dike ku DAIŞ di encam de wê bi hêz bibe. Hurraseddîn, Eva na di nerîna min de wê berê xwe bidin DAIŞ. Ev jî wê bandorek mezin bike li ser deverê û eger e ku DAIŞ carek din vegere. Şopîner bawer dikin ku di encama nêzîkbûna Tirkiyê rejîmê dê sîwana ewle ji gelek grûpên çekdar re nemîne û yên vegera rejîmê red bikin wê berê xwe bidin DAIŞ an Heyet Tehrîr Şam ango Cebhetunnusra. Lê nerînek din heye dibêje tevî ku zehmet e û bi xwedî gelek astengiyan e lê heger piştgiriyeke Amerîkî hebe dibe ku Hêzên Sûriyaya Demokratîk HSD û grûpên çekdar yên opozîsyona Sûrî nêzîkî hev bibin. Zana Omer Dengê Amerîka, Qamişlo.